تماشاوانی نێژا ئێوارە بە بخێر بێ hûn bi xêr hatin programa me têrî sîmir mêvanê me îro kekê me Sînan çîft yûrek e. Sînan yek ji wa biraderê ku damezrînerê platforma zimanê Kurdî ye û di heman wextê de serokê Partiya Komûnîst a Kurdistanê ye. Bi xwe jî gelek nivîsê wî hene û di va salê dawî de gelekî giranî daye zimanê Kurdî em vêna dibînin. Îja ez pêşî bi xêratina kekê Sînan bikim ke ku tu bi xêrê hatî. Navxerê davê êvar baş. Belê êvar baş. Em ê îro sohbetekê bi kekê Sînan re li ser pirsa çepgirî û zimanê Kurdî yanî çep û zimanê Kurdî heta niha çawa bûye bi kîja şêweya hatiye nîqaşkirin me çi qasî guh dayê di vê warî de ez ê pirsa ji kekê Sînan bikim û wexta got temaşevanê ve jî heger temaşevanên me bixwazin nivîskî tişta ji me bişînin ez ê wa pirsa jî ji kekê Sînan bikim. Kek Sînan niha pirsa çepgira ya jî çepgirî li welatê me bi zimanê Kurdî re heye tune li gora te li gora dîroka me got derbas bûye. Êvar baş ji hemû temaşevanê hêja re û kêk va bername pêkanî ji keda wan re de serî de spas. Zor spas ji keda wan re û ji keda kek Şerefxan Cizîr erzî. Niha berî wek em bên ziman û wek em bên çepgirî yan komünîst berî vî wek gerek em ki mesele çerçeveyê baş pê fehm kirin em bên ziman û mirov kêkiliya ziman û mirov di jiyana mirov de jiyan hebûna ziman çi bû yanî çêbûna ziman û wek mirovayê pêşterçûyî de cihê ziman çi bû serî wî de ez şer tişta bêjim paşiyê em bawerim ke em ê pirsê ve daha baş dersî bidin. Ziman tenê ê mesela wek em bên mesela komünîsta an wek em bên liberal an wek em bên li çi ya muhafazakar ninin ziman mesela wek mirovahî ye ziman û dest ziman û kef mildane hevde em wek mirovahiya me çêbû wa çawa ki di serî de wek em bên destê nigê me yê pêşî azad bûn vê çaxê nigê pêşî yani destê me ew ke de ew nabû ziman destana hevdan me mêjiyê ve qirda gav demaka dirêj de gîşta merhala wek em bên mirovahiyê serî de em di jiyana însen de mirov da keda ziman bi desta girangiya ye di dîrî çêbûna ziman zî bi hezar salan e wek mîna gelan çi qas gel heye ev qasî ziman heye çêbûna ziman bi dibêniya belkî bi 100,000 salan dirokê vir da gav bi girêdayî wek em bên her tiştî çêbiye û qet zimanekî kîjan millet be kîjan wek em ê gel be zimanê wî safî tune ye hemû ziman wek mîna çandiya gelan çandiya milletan bi milletê din re milletê cîran ê nêzik yan ê dûr bi milletê bi gelê din re bi hev re wek divên derbasbûyînin wek divên ya Tirkiye divên geçişlinin orada qet zimanek zî çandiyek zî tenê bi serê xwe wek paqnine safînine muheqqeq kêm zêde cîranê zimanê xwe de ev girtiniye tiştekî di berê em dizanin ki demaka nîzîdike berê vî 34 salî ez ji gundê xwe dizanim yani wek gundê Serêgê dizanim zaravayê gundê me û cîranê me cuda bû 4-5 hezar sal şunda here wek em bên di dîroka Mezopotamya yan Misir'da
her gün bir seri xu her vekên bên komaka biçûk bi serê xwe zimaneke. Gerdûnî çêbû hêdî li Mezopotamya wekî İpek yolu, wekêm İmparatorya Pers, paşê İmparatorya wekêm bên İskender û hevû di hetanî îro ew gerdûniya ziman û çandî wek divên çi tev li hevbûna wan wek derbasbûna wan çi. تکل Serê بونا derbayê متشيت خواست يعني ايه برسامه من از متخواست هني مساله دي ده برس بدي وقت شي مثلا تنها بحثات شتي تبايي كر اوجي بيوست تدوي مره بحث بك بس از تخوازم ويش تبع برسم چما اي ميكو بناوي چپگيريه تفگر كرن كرد ما چما پروگرام خو سیاست خو ترکی كرن چما بزمان خو نكرن دوی مساله داز تخوازم گوت هني کی مساله وکه yani Kurdê me got siyaset kirin zimanê siyasetê kirin Tirkî yani kirin zimanê ku ê ku welatê me dagir kirine bi zimanê wa siyaset kirin û zimanê Kurdî ket yani dûra dihat wek tiştekî got yani tedî divê me re xwedî lê derkeve dûr de ez dixwazim tu hinek tespîta hinek tiştê got te dîtine di va salê dawî de got nav de bûye tu wa ji me re hinekî veke kerem ke. Spas pirseke baş e. Ew mesela weke bên an siyaseta çepkir komünîst an ya netewperyer li Kurdistana Bakur hemû siyasetê disiplînê siyasetan bi zimanê Tirkî serî da weke bên program û bername û aştasûn û ji vîn şê dikirin ew bi herî zêde mesela Kurdistaniyê bi giranî zî mesela Kurdistana Bakur e. Em bên di kolonyalîzê de da weke bên Fransa yani ben İngiltere ani İspanyol'da mesele kabul tüne. Tane vakit Cezayir tişki Judaya tişki Teybetiye lebele Edirne'da hamu gele bindes gelen vaken ben kolonyal bi zamanı xu bi şandiya xu bername xu siyaseta xu pekanin em dizanin ki Hindistan em dizanin ki vaken ben Angola û wek Vietnam bi seda kanûn mînax bidin ew welatên ki bin dest dabûn li vê derê de weke bin devletê emperyal kirûn kolonyal wana bi zimanê xwe bername xwe pêk dinin bi zimanê xwe weke bin siyaset dikirin lêbelê li Kurdistanê tebezî li Kurdistana Bakur tişkî jude du sedemê wê hene sê sedemê wê hene Veke meselê çima sedema yekem devleta Türkiye bu xu bawer nebû yani mîna İngilîziya mîna Fransîya negot hûn Erebin em İngilîzin hûn Hindînin em İngilîzin hûn wek gelekî divên ya qet hûn nikan bûn hûn nawin İngilîzî yani wana wek em bên milletekî gelekî em bên aşağı millet divên çi ya wek Kurd jêr yani jêrdest yani hûn qet nikan bûn milletê İngiliz ya milletê em bên Fransî yan em bên İspanyol ewna dervayê xwe hiştin dest nedan ser zimanê wan zêde dest zêde nedan ser şandiya wan lêbelê çi qas em bên şandiyê wan wek em bên li ser erd li bin erd ve çi qas çavkanê wananin ewna wek mêjandin Türkiye mîna İran zî mîna wek em bên Ereban zî nebû bi xwe bawer nebû gelekî biniştîcî nebû li vê derê li derve de hatû bi xwe bawer nine dozî bi xwe bawer nebû îrozî bi xwe bawer nebû ji bo wê navbera xwe Kurda da statû dayînayna eger statû dayînayna bigotin em Türkin hûn Kurdin hûn nikamû bibin Türk hûn gelekî kêmjêrin vê çaxê mesela me berê vî belkî pênceh salî safî dibû sedem yek ev e ji wê zimanê me herî zêde kirbin dest asimilasyona kat pir mezin pêkanî hûn dizanin gîş dizanin li Diyarbekirê digotin kî hevokekê bi Kurdî biaxive 5 kuruş wî re ceza dibirîn berê ya duhemîn Kurdistana Bakur li parçeyê me dizî cuda ye çawa cuda ye ew bên pêla di cîhanê de ya çepî ya sosyalîzmê ki şêştî şinda pêleka mezin hat li her welatî li her heremê tesîra wî li ser wê gelan bû li Kurdistan her çar parçeyê Kurdistan zî tesîra hebû lêbelê li Kurdistana Bakur herî zêde bû
em bixwe newin şevkir zêde li ser siyaseta ve disiplîna siyaseta Türkiye vehat. Em dinirin siyaseta Kurdistan hinekî wî nêzî wek em bêhn TKP bûn, hinekî wî nêzî Kurtuluş bûn, hinekî wî nêzî TAQ bûn, hinekî wî nêzî wek THKPC bûn. Me sosyalizm li ser erdê xwe, li ser bername xwe, li ser hişmendiya xwe em negîştin sosyalizmê. Em ser gelemperiya siyaseta Türkiye giştin sosyalizmê ya demîn ev ji bo wê demaka dirêj da wek em bêhn ya me sosyalizm wek yani ziman zêde girîng nawîne, netewî zêde girîng nawîne, wir hat famkirin nav çepkiriya Türkiye'de o navê Kurdan da zî paşî ew hat bartin. Baş biraya te ev têgihiştin yani bi amê yani dîtinek şaşe berî her tiştî mesela eger em li çepgiriye binerin yani çavkaniyên çepgiriye ya jî teorîsyenê wana binerin mesela Marx bi zimanê xwe dinivîsan bi Almanî dinivîsand her çi qase bi İngilîzî zanî bû, bi Fransî zanî bû, bi hinek zimanê din jî Ewropî zanî bûn bes piraniya xebatê xwe bi Almanî kirin. Tillenîn dinarê Rusî dikir. Ez ê bêjim me Latin Amerika dinarê bi zimanê xwe dikirin. Di vir de acaba kêmasiyek me tune ye got me mesela em bêjin ew klasîkê got hebûn, tiştê got hebûn me zû nekirin yani wernegerandin zimanê xwe û ez karim ji te re bêjim got mesela Marksîzm belkî 100 salî dereng jî hat welatê me. Ji ber vê jî wilo we got me zêde guh neda mesela kultur û ziman û terî carna damezrînera me ezekê de tu bi xwe dibêje tu bê wextê got netewe here wextê got zimanê me ro here netewa me ro jî diçe. Yani em ne duye rîskê de ne acaba? Ez dixwazim tu divê meselê hinekî vekî. Baş e mesela ziman li Kurdistana Bakur vek me goya siyaset li ser sosyalist siyaseta çepê Türkiye hate vîveratî ew düşmendiya siyasetmedarê me da sosyalîzek Kurdistana Bakur tişekî dîze bû. Mîna Rojava, mîna Bakur, Başûr, mîna Rojhilat nebû. Li Başûr ew xas siyaseta cîhanê ya sosyalizmê tesîrê da ser jar de pedekê negot ez sosyalîstim. Got ez Partî Demokratî netewim. Wek em bên Rojava jî çîkûr bû, Rojhilatî çîkûr bû, lê belê Kurdistana Bakur tişkî ecêb çêbû, hemû gişî gotin em Marksîstin, Lenînistin, wek em bên Maoîstin, Troşkîstin. Qet yani xeteka bêhêz ya netew demokrat evna dön şey yani saz nebû, pêk nehat. Paşî ew hata guartin. Yek ew du devî li sedema wê jî li Kurdistana Bakur demeka dirêj zimanê Kurdî wek zimanekî gundiya hat fam kirin. Zimanê Terkî wek zimanekî nûjen, wek zimanekî modern, wek bajarî divên ya şarederî hat fam kirin. Sedema wê zebû ama herî zêde kêmasiya kadroyê me hew. Gerek di pêşa rojê de ew xurrexneya min e serî da gerek em bayî wek diwên ya bi vekirî bibêjin kêmasiya me hebû rast e me dixwast me got em ê wek soreşiya gelan bikin ya Kurdistan û Tirkiye bi hev re têk bînin bi sê sala 1920 da ew wek nirîna me bi rêxistin bûn bi bername wek em bên bi hirdê gela ve bi hirdê welata Kurdistan û Tirkiye bi hev de girêda bû ama ew nirîna me zî kêmasiya me mezin em bi zimanê xwe gavekê pêş de hîn bibin bi zimanê xwe siyaset bikin bi zimanê xwe binivîsînin jîdî dest bi evî dikin dest bi Kurdî dikin ew kêmasiya me mezin Pirsa hevalek ez bawerim Swêd dimîne Heyder Dilcen dibêje dibê ma mesela roja welat rojnama got derket ew bi xwe jî beşek ji tevgerek sosyalîst bûn wana ew xwedî zimanê xwe derketin lê rast ev ciyê xwe de ye tîrêj hebû ew hebû hinek dî hebûn mesela ewa jî Kurdî dixist nav xwe mesela riya azadî bû ez ê ji te re bêjim rizgarî bû hevalê şoreşgerê demokrat bûn heta ê pedekê jî tevgera kûxê wa jî lê em neqala wa ew tiştê biçûçik dikir yani mesela em bêjin azadiya welat yani azadiya welat vê dawiyê derket bes berî wa roja welat hebû yani dest avêtin ziman bes ne mesela girseyî bû
ne yani ez işler bejim programı xo semineri xo û ez işler bejim tiştê xwe teorik gelek jwana bi Tirkî de nivîsandin merov jî ne wekî ku merov wana sûcdar dibîne tenê em dixwazin îzah bikin çima wilo bû ji bo çi wilo bû gelo hişmendiya me zeîf bû gelo ez işler bejim me bîra zimanê xwe çi qase giring e me bîra wê nebir divê meselê de ez dixwazim tu hinkî biaxivî mesela tu berê zû de tu nav ev kadroyê em bêjin çepgir de ye hevalê dijî evê got siyasetê got me navê wa gotin ew jî piraniya wa digot em çepgirin xeta netewî dimeşandin bes zimanê ku pê siyaset dikirin zimanê Tirkî bû û ew jî mesela wextê re bû wek elemandinekê îro em dibînin ku mesela gav zimanê Kurdî paş dikeve siyasetê de li ser wê meselê dixwest tu bipeyivî hinkî kek Sînan kerem bike Sêregeyê me din tişkî pir ecêb e herê rewşa Tirkiye têkilê Kurdan Kurdistan di cîhanê de yekem e berê ji bo wê wek mînaxa du tune ew wek lêkolînê me giştime wê merhelê yani tu milletekî tu devletekê bûnekî şuye welatekî dagir kerkiriye gelê wî kiriye bindest ve kiriye kolonya xwe û divê ki tu Tirkî tu ne Kurdî di cîhanê de tu şîhanî tu ne yek di dîyê wî o asimilasyona ka bi aborî bi çandî bi felsefe bi ideolojî û bi zor wek bi zorê pêkaniye heta îro sisêvî migavadî zigo wek em bên hişmendiya çepî û bayê sosyalîzmê bayekî bihêz hat li cîhanê de wek da hemû pêşiya me gişke rokê pêş da sosyalîzmê were em ê wek mesela Kurdistan bi sosyalîzmê re safî bikin wek me dibên ya hewala sosyalîzmê kir ew kêmasiya me ew ama em çiqas sedema bûnin çiqas îklîma wî bingeha wî ji bo me giran be car dengê te qut dibe kek Sînan dengê te qut dibe kek Sînan kek Sînan dengê te qut dibe dengê te qut e kontrol bik vek çika xwe vek mikrofona xwe vek mikrofona xwe vek kek Sînan mikrofona xwe vek kek Sînan baş mikrofona tamam têgir ya gerek tu haj mikrofonê bik dibera divê em teknisyen jî bin ha yani berayetê zara lê dinirim yani ez çi dixwazim me teoriya te fêm kir ez zanim tu çi dixwazî bêjî bes yani Tirk wilot kir lê mesela tu li Afrika başûr dinere rast e ji ware dibêjin hûn reşikin em ê bêjin li gelek deverê din jî li welatê din jî we gote kerem kir bes Tirka wilo kir ba çima me ew qebûl kir çima me wek Kurda çima me ew qebûl kir me ew zimanê Tirkî me pejran rast e di bera jî hinek xebatê Kurdî bûne zimanê pirtûk hatine çapkirin em mafê tu kesî naxwin em hemî jî ji wê kevne şopiyê tên yani em zanin bê çawa ye bes divê mero meselê jî bibîne yani got di va salê dawî de 5-6 salê dawî de zimanê Kurdî her goçûye paş ketiye ez dixwazim di wir de di hinekî meselê veke yani we got miştere got çima mezinê sosyalîsta bi zimanê xwe nivîsandine bi zimanê xwe gotine lê me nekiriye ez wê dixwazim tu vekî baş e gelê em bêjin ki hemû kadroyê me hemû partiyê me eger berê 12 îlon wek hemû propagandaya xwe ajitasiyona xwe bi zimanê Kurdî pêk bihayne hemû em bên kovar û rojnamayê xwe bi zimanê Kurdî binivîsandine û çap bikirana di gav sê gav di nav gel da zimanê Kurdî ê daha geş bûne ew rast e ew
کیماسیا تایبەتە ji bo xam dibin ji bo Partiya Komünîst Kurdistan dibin kêmasiya me lêbelê sînorê siyasetê heye çi qas siyasete li rewşa li îklîma Kurdistanê û Anadolu'da yani dibin siyaseta bandora siyaseta Türkiye'de siyaseteka nijadperest e siyaseteka ku tişkî ecê me got yani gel nas neke diyêtu Türkî çi qas siyaseta me netewperwer ya demokrat ya netew heyv vezîfeyê xwe banîna jî car dizî di nav gel de pêşiya asimilasyona giran nikanu bigirtane. Şima em dizanin hetanê 1980 asimilasyon û wek entegrasyon ji ku zerxetê de bû li bajarê sînor da li Entab weke bin Dîlok, Meletiye, Xarpût weke bin Dêrsim û Erzincan, Erzurum, Qers. Li nodîşin da Balkêşe nodîşin da ew entegrasyon û weke bin asimilasyon herî zêde entegrasyon ya aborî kişandin mintiqa weke bin Riha wan û Riha wan û weke bin Şölemek yani kişandin hindirê Kurdistana Bakur em bin organize sanayî dibin vana herî zêde li Mêrdînê li weke bin li Amedê li Batmanê pêkanîn ew gaveke duyemîn bûn hişmendiya devletê va bû wana got di serî de em bajarê sînor entegrasyonê pêk bînin paşî em vegirin hindirê Kurdistanê ew hêla aborî da hêla çandî da hêla weke em bin siyaset da devlet plansaziya xwe bi her hêlê ser pişaftina zimanê Kurd pêkaniye. Yani vir de sînorê siyasetê heye ew kêmasiya me rolê raneke rast e lêbelê car dizî em nav gel da dimin ez terim Rihayê terim malbata xwe sêwrege Rihayê daxivim bi wana re em dirim ke ewna divên gelmişkirin gitmişkirin ziman ketiye zarokê Türkmancî qise dikin. Kaşo kurmancı kısa dikin gelmişkirin gitmişkirin de. Yani buya Türkmancî ha. Evet. Belê. Îca niha em ê çi lokaribin yani bi xebata me got me platformê jî me dest pê kir em ê çawa mesela daxwazê me wê ji partiyê me siyasî çi bin tu dizanî nav platformê de endamê me nêzîka neh endamê me tevgerê siyasî û partî siyasî hene yani ew biryarê got em didin ew biryarê got em distînin yani em dibe gerek Kurdî biaxivin û Kurdî binivîsînin kesê got serokê we bin divê Kurdî zanibin ê got namzetê we bin gerek Kurdî zanibin lê em carna dibînin got tişt li gora me nabin mero çi bike baş e divir de gelo Eger destûra we hebe ez dixwazim wek derexê komûnîst de komûnîst li ziman komûnîzm Partiya Komûnîst wek bên sosyalîzm mesela ziman mesela netew girîng nabûne tenê mesela Çînî ve taybetî girîng dibîne li ser wayî dixwazim çend tişta biwêjim çünkü divêre de gelek rexne henin di siyasetê me de kadrê me de nek wek bersî bidim yek û yek lêbelê bi gelemperî yani mesela çend mîneka dixwazim bidim bu hêlê de eger destûr heye se dem heye te kerem bik ez dixwazim tu vekê vê meselê ma derdê me hemaye gotina te zêvekin lêbelê ewa ez serî de çend tişta derexê de bê me baş bûye yani nirîna komûnîsta weke bim li ser komûnîstê Bakur li ser komûnîstê ve em bên Partiyê Türkiye mesela nirîna mesela ziman ya netew menî binirxînî bigîjî encameke ew ne rast e dixwazim derê de çend tişta bêjim eger destûr heye kerem ke di serê de ser weke bim sîstema Sovyet biskinin ne hevciya Kurû dirê ser biskin wek rekam bidim verî bidim sîstema Sovyet temaşamanê de gelek dizanin ki weke bin sîstem ava bû 15 devletê federal çêbûn 15 zimanê fermî henin li Sovyetê zimanê hene îro jî henekekî sînin her rast îro jî henin yani her çopî devam dike yani baş e yani îro jî zimanê er weke bin henin lê berê berê weke bin federal bû
زمان ارمنی زمان آذری قازاق 15 وکم بین کوماران کومار فدرال زمان اول تنشت زمان روسی فرمی بود دیوی نیز دس زمان نا رقم جمع هون لنرم بالنسبه که زمان دس زمانی وکم بین پروردهی و این بوین هبو وکم بین گرجستان المنطقه که 3000 کرد هبون در قیوان دا جبون آماده به تایبیتی که زمان خو هین بکن مکتب دبستان بکر بود و ام دزانن که منطقه آسیا ناوین من نگوت وکر من نویسکار جمهوریت روزنامه جمهوریت چون پاشک سیستم سوویت هلوشیا ترکان زیده وکر ایو دکتن هلوشیا ام مدنیتی بون وکر منطقه آسیا ناوین وای گوت که وانا رشنبریه که مزن در باز کرد. اونا دبن سیستم سوسیالیزم دن بون نتاو. بره نتاو نبون. گلک ورادا قازاق، ترکمن و کمین گلک ملت دبن و کمین سیستم سوسیالیزم بون نتاو. کیماسی وانت نبون هبون. یعنی دوردا کیماسی هم بین وقت مثلا سوویت و یا بلغارستان جوده. بلغارستان مینا ترکا تشکیل خود ترسیان و که ام بین که نتوه که ترکال و در هبون دخواست زمان ایمان و که آسمیله بکن پشافت کن رخنه مل و در هبون اما سیستم سوویت و که سیستم چکسلواک که اون گلک مناخ بدن سوسیالیزم مثلا نتوه زمان نشاندی دا و که ام بین برفعله دنری قد ندخواست که زمانه کی تن زمانه و که ام بین دوینه بنده بوه مخواست باید پارو بکرانه Kek Sinan, yani ego hay wî fikri sosyalisti hebe. Ego derbasbûna sosyalizm baş nas kiribe, dizane ku sosyalizm nel dijî zmana ye, nel dijî kültura ye. Ême pirsa gomelvir kir, çima Kurdê me bakur taybet, yani divê mesele de qelsma. Yani çika me ew dilgiraniya me piçekî ji wir tê, yani çima ez xwe baz zanim got mesela tücarî tevgerê marksîstî tevgerê sosyalîstî dijminatiya zmanan nekirine dijminatiya kültura nekirine ez ê bêjim dijminatiya netewa nekirine her çiqase carna jê li hinek devera em bêjin ego serdest bûn yani şovenîzmekî wek mesela em bêjin Sovyet carna Stalin tiştin pêş dixistin ew ez qala wana nakim bes Kurdê me yani çima ev tiştûlo şaş tê gehiştin çima bixwe em bêjin Marx nexwendin bi Kurdî nexwendin wernegerandin dîroka dinyayê gelek tiştê got teorîk dinivîsandin hemû bi Tirkî bûn û ew wego zanî bû çîk yani ha wego bû adet wego bû dîtin wego bû em bêjin elemandinek û dewam kirwilo her çi qase mesele dibera jî wego em dizanin got mesela kovar derdiketin mesela nav carna navê wa bi Kurdî bû bes naverok hemû bi Tirkî de hat nivîsandin ez dixwazim vê pirsgirêkê vê em heta derecek ez bêjin travmayê meroj hev veke mero baş fêm bike Sûcê me bû ya Sûcê Tirka bû ez dibêjim hinekî gunehê me jî vir de hebû tu çi dibêjî serî de min got zaten kêmasiya me heye em wir divên ya serî de wekî em bên Partiya Komünîsta Kurdistan kadroyê wê û hemû kadroyê me partiyê me bakur kêmasiya me henin taybetî de ême lê belê ew tenê mesela siyasetê nine mesela minaxa em bên Cezayirê hûn dizanin ki Cezayir li me girantir bû yani asimilasyona wekî em bên Fransî li ser Cezayir yani tenê kêmasiya mesela me siyasetê nine û li Kurdistana bakur siyaseta Türkiye devleta Tirkîzî wekî em bên plansaziyeka bernameyeka bi taybetî jihanê de yekem e pêkanî ji de kêmasiya mezin rûreşiya mezin ya Tirkiye ya rejima Tirkiye lê belê kêmasiya mez heye em hêlê de xwe rexne dikin Kak Sinan em niha dev ji tiştê tevayî berdin ez bêm em hinekî sen meselê îca bi ziman vegirê dayê ez xwe baz zanim ez te naz jî dikim divan salê dawî de te gelekî giranî da zimanê Kurdî tu gelek ferhenga bikartînî tu zorî dixwe heta ez carna wilo bi şanazî û bi henek û bi qerfeşter dibêjim edibê tu bûye Kurdçî te dev ji her tiştî berdaye tu bûye Kurdperwer tu çi dibêje ev guhertin kengî te hes kir cem xwe çima te pêwîstî got ber vir de here û bêtir xeta netewî biparêze
demaka dirêje yani bu 6-7 sal virda بله mehêdî dest pê kir min bi xwe wek ez bi zimanê dayika xwe hîn bibim zimanê siyasetê zimanê felsefî hîn bibim mirov bû bi taybetî ferhengek xwe ra çêkir wek di dema navê çi bû tev Kurta me xebat bi hev re pêk dinan êkê em tev dişuxulin ew hevalana dizanin mi di civînê de veke bê min kîjan hevok nizanim û ku manavî çi ye Kurdiya wî me hema vedigerin kêleka xem dibû ku va Kurdiya wî çi ye qet yani ez eciz nedibûm wî şeklî bi xwe re wek ferhengek çêkir Kurdî Tirkiye bi xwe fermî taybetî ew hişmendiya de ku da hat du tişta da hat yek me baş fehm kir ki sosyalizmê ev ê soraşa sosyalizmê pêk vere paşê ev ê mesela netew pêk çareser bike ew deket holêkê mesela netew ji gor gelê me ji bo hemû gelan veke min li pêşiya mesela Çîniye mesela sosyalizmiye yani Sinan yani tu dixwazî bibêjî îro merhela got Kurd tê de ne qonaxa got Kurd tê de ne pirsa yekem pirsa netewî ye ne wisa weke min pirsa sereke weke min pirsa hest bejna hespê û serê hespê tixas em bi pêş de sosyalizm pêş de bikeve pêşiya wî de serê hespê heye yani mesela sereke mesela yani teviye îro eger Swêd dise li cîhanê de pêlaka mezin ya şepî were car dizê li Kurdistana Bakur mesela me yekem mesela me sereke mesela netewî ye ew derkete holê şert û mercê wî jî çêbûn ji bo wê du dêrî weke em bên em li wekî Partî Komûnîstê Kurdistan 1990 de em veqetiyan em bûn partiya ser bi xwe di serî de wek em sîstema devên şînê wek sîstema Soyetê bûn federal bûn du partiyê me hûn orta serî wî de jî navendeka me bû Partî Komûnîst Kurdistan Tirkiye Partî Komûnîstê Tirkiye Partî Komûnîst Kurdistan navenda me hebû li serî de nodî de em veqetiyan lêberek em veqetiyan herî zêde me bala xada ser siyaseta Kurdistan em bê çare mecbûr gerek em zimanê xwe baş hîn bibin û pêk bibin kêmasê me hîn zêdenin civînê me hîn zêde wî eşkere dixwazim bibêjim em bi Tirkî daxin li berê navberê me de hevalê me Tirkiyenin em bin مناقبه من ده حوال ما ریوربر ما خمسه سیسی ایلام ترکن او به زحمت هم دخوازن وای گاو پشت بیلن پشت بیلن اما هیچ دنا وده حوالی ترک هنه تربیجه اشته به حتانا کسی ترک اسمیله کریه دوفری کردی کرنه دنا پارتی ما ده سه حوالی ما اسمیله بون کردی هنکرن دل آلمانیا ل اروپا کردی هنکرن لمشیتر دزانن یک ل ترکی من نکرده وانا بخو کرده بخو وزدن يعني هلوستك باشه اللي اشترى بيجم او ملتي قلت دايم سردستن قالك جاري وقتها قلت كفنا ملتك بندست وكردا تخوازن زماني وافير ببن تخوازن كلترا وافير ببن تخوازن قالك شيء اللي التركي تشبي تركا اف از اشترى بيجم اف هلوست نشان ندان يعني حتى انها از بيرجي تشبي تركا نبومه بلكي از نه مجبور حماجی ناز بکن یعنی کسی جوا کردی فیر نبونه هر تبو دایم خواستنه گو ام یعنی وقت کرد ام زمانی وا باخ زمانی وا بنویسین جوینا زمانی وا بکن یعنی اگر تک چند حوال ناو ودا هاتبن کردی فیر بوبن از وا پیروز دک من ناو واجی نزانم براستی گاوک باشش برگو ترک کلکی دوی علی ده حشکن يعني ناخذن قمرو يعني يا اشتوا تركيا هي بس وفلان ناخذ المساله والتنسيب فين بك بله حواله ما ترك اجوان را سپاسدارم لما شیتر کردستانینم لما پیتر سرخبونا کردستان دخوازن حواله ما ترکش کی قط ورده پروبلم تمه لول پرانی وان هین میخوانه کردی ببین ام کردی باشین نبونه که اونا هین ببین او کلماتی ما و سیستم ما پارتی ما ام دخوازن و یهدیدی صافی بکن پیشرز ده پیش ما لول اگر دگم ما ام دخوازن هر زده ام چوا بگن زمان ما مناف گل ده ام چطور این بنا زمان پرورده زمان و کم بین
geç bikin. Problem me mezin evet. Ya siyaseti kemasya Yani yüzüde keksinan. Naha problem te işareti gelek baş ki tzani yani problem ne mesela siyasi teniye. Dinav geleme de insani ko bazırganiye dat kevin. Dinav malbata xwede. De bibêjin de sohbet gelek sohbet ade hatta sohbeti dini de yani ne tenê nav siyasetê de tevaya civatê de zimanê Kurdî gelekî qelsketiye baş ba me xurtel ba te xurtel ba gelek kesî de xurtel bes girseya millet yani îro ne gelekî ser zimanê xwe ne gelekî hestiyar hereket nake yani belê yani eğer Kürdistan'a Bakur İro siyaset eme çıkaz kemasya ve heve gişte ve merhale kurrak ne dike kodil zamanı kudikiye geleme çıkaz kemasya ve heve jardı hakem ben belê kodil zamanı kudet kediye ev gava ke gringe birrasi jardı dixazi bejim sistema Türkiye ki herişer ser gele Kürtkür de plansazi amanda hatta nizika hazaru وكان بين 1970 حشيده في مسألة وانا قلت امي صافي بكر امي بقدر في مسألة belê يعني وانا هاني ذكرن ذات انا امي بقدر امي المنطقة شولمر جيشان وكان بين نافشا امي بين ابرا كردستان وخرا بين برا دوين شيء وك توريست ورن كردستان امي زبيدل هي فرنسازي امان ده ابو اوا تيك شو ویشن نازی اولی کره چقدر کی مسئله هلا کازی لباکر کردستان جادیه او گاوا کگرینگه یا مثلا امی چه بکن ویشن تا em çi bikin mesela em bêjin de platforma ziman de me gelek carî münaqeşe kiriye ev ez dixwazim tu jî vêna hinkî veke mero çi bike baş e mesela نه من نبر خود از مناقشه کر برای وقت بین پلتفرم زمان کردی های اگر وقت آستانگی پاندمی لغلی را به امی به شاقی وارن جمع هفته وقت برای من امی برای خود امی وقت پلان سازی بکن بدن برخور یا گرین کنی که وکن بین پیسپوره ما زمان ناسه ما جمان را ام سپاسدارن گلک وکم هلبرین در خصنه هوله گلک پورتو گلک هرم در خصنه شه هوله شخص ام بین پیسپوره ما زمان ناسه ما وکم بین اثر وانا باش بن وانا درخن هوله اگر نگیشه گل تنه دنابر قادروی سیاست تا و کم بین قادروی روشنبیره دا بمینه او ناگیشه آرمانجا خود مثلا ما ایرو و کم بین پلاتفورم ما زمان اوه شو بکر که هلبرین روشنبیره ما زمان ناسه ما بگیجین گل جبوه پیشنیارا ما یک اوه که امدرین لباکری کردستان برا همو وکم بین کمال ما چاندی زمان گشکی دبن سوینگه که دا بون یک دبن و سوینگه دا وکم بین کمال که کنفدرال برا چه و Bak Sivan ne? Yani dibin Sivan'e kide. Sivan'e kide. Em ruhay dibin Sivin kendi. Sivan'e kide. Şatiye kide. Bun yek. Dibur da bera herkes bixuve. Bera xuşeriye herkesi hebe. Her komeli. Her kare beni komala çandi ya zaman. Ama diseri de bera şatiye da Sivan'e kide bera vekem komala ka konfederal çekin. Em bikin yek ve derede. Çava bikin. Ser bir em biskinin platforma zaman biral ser bir biskine çeva dike bike biravi her daim bine zaman yek ev dediği eserim vakem diye bazarı ve şey dünya nav tağada nav mahallada ve tışta da fırınşevze ve kem din meyve ve falan ve bevan ya az bu kurdi da akfın dahi keme dün adırırım ki ver 2 kilo domates al kilo nizamçı nevi Türkiye Kürdi az ved gerim diyem ya abla şuma yapmış kama dikin lemin dönre de wala rast beji na mesela me eve ki emşito bugün nav geldi vakti kevre ki davji nav gole halka berede ve khadi derketin az zaman gel derke emşe bakın çen peşnari me dere hevun emser wana biskin Kek Sinan habiki ber bidawiya program ettin ez dixwazim tiştekî ji te bipirsim û samimî ez dixwazim tu meselê bîne holê
وقتا گو پلتفورما زمانی کردی آوه بو لگورا تا چه زحمتی مدیتن؟ يعني زحمتيه ما تشيبون ايرو ام تشي روشيه دنا ام الهفدكن ام يعني تشي برسكريك هنا جو ايرو ام قالك الياده تشتي وقت بلاتفورمي افنكن تشتي هفش پلاتفورما زمان کرد گاوکی گرین بو بزحمت آوا بو زور زحمت بو وک جبونا سیاست ام دوین دیوار ساره دنابره سیاست کردان دا تاثیر اویل سر پلاتفورما زمان زیبو لباله به کدا همو رخصتنا در بسیاری پارتیان ما او مرحله در باز کرد باش بکن ما پلاتفورم زمان کرد شکر بله کیماسیا مهله به شنده امکانون به کیماسیا خواه گاب لوله راکن پلاتفورم زمان تشتک هانی هوله یک چه مساج دا گل گفت که همو پارتیه ما همو رخصتنه ما سیاسی وقت لسر مسئله سیاسی نکان ورن نزجام هر لباله مسئله ما مشترک هری مزینیان مشترک یا نتب یا وکم هفا لسر زمان هاتن جمع هر او مساجک دا گل او بسر خود گل گرینگه دیوید نابر ما دا نرمی چه بو نگو هنک پارتی مهنه که خد و گنبین یا شاق پارتی خون زانن چون هاتن نرمی چه بو نابر سیاست دا او پرچینه که باشه انخیمت های باش بزانون همون پارتی رو رخصتنه ما او ویشنده گاوه که نو هاتن آفتن نخوازم زده یکو یک سرویس کنم جبو هم مگو یعنی ام سوینکا و کمبین کنفدرال چکن مگیش که بینیم برهفته ورده هیزه که مزین ایشه و اوه مساجا که گرینگ بده گل قالوا تشتك دين مثلا هنك برسيده هنا وك برسا زمان جو قاربه هفبش كردا بينا جم هفدو مثلا الجورا باورياتا افد يعني بلاتفورما زماني كردي قاربه بموديلك جبو برسيدنجي پلاتفورما زمان د نامور سیاستا کردا نرمی شکر وقت نزدیکبون شکر اقلیما کا هوا کا نرمی شکر تاثیر اوی لسر اتفاق نتویز ارنیه ببه حتی نازی بو ویشن دازی بو و قناتا مهوه و جبو وی یعنی ام چوا بکن چطور بکن ام پلاتفورما زمان بکن ده مثلا زمان دا و کمین پلاتفورما که یکم بکن شاتی اکا سیلینگ اکا یکم هم بکن دو دیوی برار امانن ادخازم و برار امان جیگ برار ساندن ده konferansa خواهی پاشنده yani اگر پاندمی نبونا ما بکی پیک بانینا ما برار کما مگو که وک ام دوین چینه وک کنسر اکا مزن پیک بینن وکم بین 10 تنه جنو وکم بین مر کلامبر جمعه وکم بین سترامبر جمعه ورن نافدار لآمده ام کنسر اکا تنه زمان در وای زمان تشکتونه چیکن به 500,000 انسان وره برده ام باورن که 5 ماه 6 ماه لفیسبوک لتویتر لوکم لحمو حساب سوشال مدیا در جواک تا اوی پاروا بکن از ببیم تشکیدنه وکم جوان حجو یان شوان پرور یا نظام هنرمند کی ما ببیم گله کرد گله جوان کرد شی خورد جوان کردان لزمان خو خدی در کنه تشکیدنه دیوی مگو ام تشکیدی چکن مبریارستان ام آمد دورا 500 کس گل بین برهفده آن AKP آن ون بین HDP آن CHP آن سعادت آن وکبین پارتی می کردستانی گل دوان داره 500,000 کس برای جمع هفته ام برای که شرفان تنه بوی مودراتور یک تنه پرسان ما پرسکر گلو پرسکره که زمان هیا هون دوین چه امه چه و بکن که هون گل امه خادی زمان خود در که کیماسی سیاست چیه؟ کیماسی و چیه؟ گره که ام گرزه پرسپکتون کیماسی گلزه امه هیا لبالی کیماسی گلزه ام پرسیل مانا يعني داوي ام بروجرام ام داويتي ام يعني نتني سياسات خدي الزمان خود دركبه دبي جلجي خدي الزمان خود دركبه دبي دي وبا خورد جنج قال اختيار دیندار اولدار کمونیست لیبرال چت ببرابه گرک ام بهره خدي الزمان خود دركبن مجاره ما ايرو افو از دخوازم سپاسیکه که سینان بکم و از بیجم پروگرام عمل ور بداوی بو حتی پروگرامی که دن ببینید خیر و خوشیه ده و بخاطری و سرچه با مالا با سپاس جواره